سێ ساڵی me û dizanim ku hêjî gelek tiştan fam nakim. Mesela tênagehim ku çima piyên me bitilîne ancî bo çi bi destê çepê dinivîsim? Hin tiştan dizanim, hez dikim hizra her tiştî bikim. Mesela dizanim ku peyv di dev de çê dibin. Hincê gelekî ji kur, ji vir, ji qirkê derdikevin. Gelek jê jî ji ziman. Demahnî xwendinê dibûm, rojekî fikirim ku hemû peyvên li dinyayê dizikemin nene. Piçre têgihiştim ku nevsaye, peyv jî wekî hizran e. Li virin û na ne li virin. Dema dibêje hizrekê min heye, wek ku peyv bi hizrê tên ser ziman. Hizir jî wê gavê tên serî. Ew wiha ye. Nizanim çima li îro min qet dev ji nihêtina zimanê xeber neda. Ji ber ku bisawim. Ji ber ku di ravestgeha otobûsê jinekê ji hatin re digo problema herî mezin ev e ku zarok zimanê xwe winda dikin. Wiha digo zarok zimanê xwe winda dikin. Ez li kelek kavê rûniştibûm û dengê wê baş dihat min û jinik hatin jî bisaw digo belê belê. Diva bû ravestgehek piştre dakevim. Ji ber ku diya min bi destê min girtibû û diva bû em herin şarkûteriyê. Piştî em gehiştin şarkûteriyê û min ji mekîneyê ji marek wergirt. Min jî diya xwe pirsî. Dayê ma rast e ku zarok zimanê xwe winda dikin? Wek ku min tiştekî xerîb pirsîbe li min nihêrt. Behsa ji ma re neh ku min bi zehmetî fam dikir, kir û bi carekî ciddî bû û wiha got. Belê, gelek keç û kur zimanê xwe winda dikin. Nixwesim li bajar ev 200 gram panîr ji kerma xwe. Tirsek ez girtim. Ji ber ku ez li bajarekî dijiyam û hê jî keçikek bûm. û min zimanê xwe derxist. Min nihêt bêma hêliciyê xwe ye. Li vegerê di otobîsê de min dîsanî tiş bîst. Ji radyo piştî stranê ku nizanim a kê bû, zilamek axivî û got ku problema windakirina ziman li seranserê welat belav dibe. Peyve belavbûn wisa digot wek ku behsa nexweşiyekê bike. Mesela şöbe ancî dema ku havînê agirê bi daristanên dikeve nayê kontrol kirin. Min ji diya xwe pirsî, ji bo ziman winda nebe mirov dikare çi bike? Gu axeftine zêde. Çawa yani? Meriv zêde bi peyve. Belê zêde bê ravestan got. Di demek ku diya min ez nedidîtim de min got û zimanê xwe derxist derda ku bizanim li vir e anna. Ji ber vê îro biro tev de bêravestan ez dipîvim. Merhaba, merhaba, roj baş, merhaba, şey baş. Dibêjim û silav didim herkesê ku di kolanê re derbas dibe. Di asansörê de min ji cîranê me ya ku di qeta sîseyan di mare got. Diya min ji bazarê 200 gram panîr, 200 gram sucuk, 300 gram salam, 3 biftek goştê sor kirin û dema gehiştim malê jî min dest bi stranek karides destes kir. Min strana wa xaftinê bi xwe re didoman û av qas axivî bûm ku diya min li ser şîvê got. Mirov dema xwarin dixwe napeyve. Car caran zimanê xwe derdixim dibêm merhaba tu li virî? Dipirsim merhaba. Ez fam nakim. Zimanek çawa winda dibe? Rastî jî fam nakim. Kesek çawa dikare zimanê xwe winda bike? Ecêb e. Te wê wê jî ku herkes wisa bêje nexwe rast e. Çi dibe çi nabe di xewnên xwe de jî ez ê dev jê axaftina bi zimanê xwe bernedim. Wila wisa ye. Ez ê di xewnên xwe de jî zimanê xwe winda nekim.